Em keyfxweş in ku wê neviyên me li pêşiya dijminê me fedî û şerm nekin. Bi van gotinan Şêx Seîdê Pîran jiyana wî bi dawî hat û hat sêdardan. Bi boneya salvegera 94an ya sêdardana Şêx Seîdê Pîran em ê hinekî li ser jiyana wî rawestin. Şêx Seîdê Pîran kurê Şêx Mehmûd ji dayikbûyê sala 1865an ji navçeya Baloya Bakurê Kurdistanê ye. Li ser destê bavê xwe Şêx Mehmûd xwendina xwe ya destpêkî bi dawî aniye. Xwendina xwe ya zanistiyên olî jî bi dawî anî. Wekû zanayekî olî navdar hat naskirin. Piştî koçbarkirina bavê wî, kar û erkê bavê wî ji bo wî hat spartin. Di destpêka damezrandina komeleyên Kurdî di salên 1908 1923 kar û çalakiyên siyasî jî dikir û peywendiyê bihêz bi gelek malbatên kurdperwer re hebûn, mîna malbata Bedirxan, malbata Şêx Ebdulayê Nehrî, herwiha bi gelek serkirdeyên Kurd re jî têkeliyên wî hebû. Piştî girtina hin serkirdeyên Komeleya Azadî mîna Xalid Cibran, Yosif Zeya di sala 1924an de Komeleya Azadî kongirek li bajarê Helebê li Sûriyê li dar xist û Şêx Seîdê Pîran wekû serok ji komaleyê re hate hilbijartin û biryar dan ku bi raperînekî rabin li dijî hikûmeta Tirkiyê ji bo bidestxistina mafê neteweyî Kurdî ku ew raperîn jî di vê roja cejna Newrozê de dest pê bike ji bo bidestxistina pêştgiriyê ji bo raperînê. Piştî ku Şêx Seîd û 100 siwarên pê re gihiştine gundê xwe Pîran ku li wê derê rastî dewriyeka Tirkî hatin û hin ciwanên Kurd ji aliyê wê dewriyê ve hatin girtin. Ji ber girtina wan ciwanan şerek di navbera Şêx Seîdê Pîran û hevalên wî û artêşa Tirkiyê de rû da û di encamê de hejmarek ji leşkerên Tirkiyê hatin kuştin. Dema ev nûçe hat belavkirin serkirdeyên Kurd hizra wê yekê kirin ku Şêx Seîd raperîn ragihandiye, ji ber wê yekê wan jî dest bi êrîşan li ser artêşa Tirkiyê kirin. Ku Şêx Ebdurehîm bajarê Kinc kontrol kir, wekî paytext ji bo Kurdistanê hilbijart û raperînê li hemû bajar û bajarokên Bakur dest pê kir. Ta hejmara kesên beşdar di raperînê de gihişt 600,000 kesî. Şoreşgeran bajarê Amedê jî kontrol kirin, lê ew yek dirêj nekir ji ber ku Tirkiye retleka mezin ji artêşa xwe li gel çekên giran êrîşî şoreşgeran kir û carek din bajar ji destê wan derxist. Şêx Seîd daxwaz ji hêzên xwe kir ku vegerin, lê ew yek bi ser neket ji ber ku artêşa Tirkiyê ew hêz dorpêç kirin û nehêlan ku derbazî Kurdistana Başûr yan Rojava yan Rojhelat bibe. Û piştî wê Şêx Seîdê Pîran ji aliyê Tirkiyê ve hat girtin. Di siyê Gulana sala 1925an de Şêx Seîdê Pîran û 47 hevalên xwe ji aliyê Tirkiyê ve hat sêdardan. Şêx Seîdê Pîran li pêşiya werîsê sîdardanê got jiyana min ya siruşt nêzîkî dawî dibe û dibêje ez qet ne poşman im ku ez ê canê xwe bikim qurban di ber mafê gelê xwe de û dibêje em keyfxweş in ku wê neviyên me li pêşiya dijminê me fedî û şermê neke. Lîlav Badir, Radyo Rêbaz.